Ev avahiyên projeya avakirina mezintirîn zanîngeh li Herêma Rojava ye. Di gava xwe ya duyemîn ji qonaxa yekemîn de avakirina wê berdewam dibe. Li gor endizyarên projeyê got ji dengê Amerîka re aşkere kirin, dê di heyama 2 salan de proje bi dawî bibe û şagirdan pêşewaz bike. مرحلeyekê me erd duzgirte Swêyê çêkir. Pêro me bedî kolandin qeto me dest bi lêkirinê me dest bi sabê kir. Esos sînojê xwe me sibkirin. Me nojî dibîne me amûd jî qedandin. Piştî amûdan seqf wê rokine, sexfê yekê xelas bê. Dest seqfî didiye û sîyo bikine. Em merhele tê dimeşine. Projeya avakirina zanîngehê ji aliyê saziya hêvî da tê birêvabirin. û li ser rûbera 3500 metr çarkûşeyî tê lêkirin got 5000 xwendekar dikarin têda bicih bibin. Li gor rêveberiya sazê got nirxê avakirinê dê bigêje 7 milyon dolarên Emerîkî û piştî bidawîkirinê dê zanîngeh radestî rêveberiya Herêma Firatê bêkirin. Piştî 2 sala ku merheleyekê biqede 4000 talib istîab dike. مرحله گشتی جی پیرا دست پیده به مرحله گشتی و کلیات گشتی تیدا هبنا سکن جامعی تیدا هبه و 5 ساله تقریبا و دریج بکیه و مساحت طلابی کتیک هبنی کیجی تقریبا زیادتری 5000 طالبه و زانینگه ها هیویجی لگور مواصفات عالمی هاتی دیزاین. هێژایە bi bîrxistinê got ev projeya yekemîn ji cûreya xwe got li Herêma Rojava tê avakirin. Goberî krîza Sûrî, xandin li Rojava tenê ta asta amadehî û peymangehê bû. û ji bo zanîngehan, xandekarên Herêmê neçar bûn berê xwe bidin Şamê, Helebê an hin bajarên din. Mehmûd Balî dengê Amerîka, bajarê Kobanê.